Deranê şereke me qevim ye agir ye halê dilê min ra min got heylo li milê bi xwe kara çûye De şerê me qevim ye agir ye xwe kara çûye Tope Cemilxanê kavrê Kemal bê sûregê xwe dane deme belekê Deme sûregê xwe dane deme belekê Şama kesekî xêrxwazê tine cabekî bibe gelê zîlan textê balê Bêje Xwelîxanê lawê Heso xirabê Zar zincîr Kurda giriye pêşta destê Roma reşta ket zelûyê. Slav û deva we bixêr be temaşevanê delal. Ji bernameya vîdyoweşana ya teze em xêratina we dikin. Babeta bernameya me îro ye 90 sal ser komkujiya gelê Zîlanê re derbas bû. Noduyemîn salvegerê ev rojên oxirmê giran qetlîama gelê Zîlanê û şehîdên vê em ê îro cardin bîr bînin. Gelê Zîlan Gelê Zîlan gelêkê ku dikeve Bakurê deşta Erdîşê ber bi çayên Eledaxê ve. Derdora 15-20 kîlometre dûrî bajarê Erdîşê di navbera Erdîş û Giyadînê de ye û li parêzgeha Vanê ye. Dema serhildana Agiriyê de Komara Tirkiyê pergala Kemalîst gelê Zîlanê jenosîdeke mezin pêk anî. Jenosîd fermandariya General Salih Paşa ya Orduya Dewletê Tirkiyê hate lidarxistin. Serhildana Agiriyê di bin pêşengiya Biroyê Hesikê Têlî, Biro Axa û komek şervanên wî di 16 Gulana 1926 de wekî şer dest pê dike. Hatina Xoybûnê re Biroyê Hesikê Têlî û şervanên xwe 1929 de tevlî Xoybûnê dibin û di bin pêşengiya Xoybûnê de serhildana gelek mezin û dorfireh dibe û demeke kin de gelek qad tên rizgarkirin. Artêşa Tirk di meha Hezîrana 1930 de bi zêdetirî 40,000 leşkerî û piştgiriya balafirên şer êrîş bir ser qadên rizgarkirî. Di meha Tîrmeha 1930 de leşkerê Tirk ketiye ser gundên Zîlan û komkujiyeke mezin çêbûye û li vê bûyarê re dibêjin komkujiya gelê Zîlan. Komkujiya gelê Zîlan di rojnameya Cumhuriyetê de yê roja 16 Tîrmeha 1930 bi van gotinan dest pê kiriye. Paqijkirinê dest pê kir. Yên gelê Zîlan de hemû hatin ji nav birin, ji wan yek kes jî rizgar nebûye. Gelê Zîlan 15,000 kes hatin kuştin. Lê belê li gorî lêkolînên Kurd hejmara miriyên komkujî digihîjine 50,000 kesan. Nav eşîrên Ademan, Sîpkan, Zîlan, Hesenan 180 gundî weke 50,000 jin, zarok, kal û pîr hatine bilêvkirin. Ev kom bi kom girtine, ev bi varisan girêdan birin ser çemê Zîlan, Nevala Dêrê û bi çekên giran gulebaran kirin û bi ser hev kuştin û esker nav laşan digeriyan û yên birîndar jî gule di berî wan didan. Hemû gund şewitandin. Komkujiya gelê Zîlanê komkujiyeke herî mezin e û hovan e 13 Tîrmeyê 30 salê de ku ji alî Tirkiyeyê ve dijî Kurdan hatiye kirin. Lema dema behsa vê qirkirinê tê kirin gelê Zîlanê û 13 Tîrmeyê tê bîra mirov. Kurdî ev roj ev cî bûye sîmbola vê komkujiyê lê komkujî ne tenê li vê gelî seranser parêzgehê Agirî û parêzgehên derdorê hatiye kirin. Giştî Bakurê Kurdistanê ji vê komkujî ziyaneke giran dîtiye. Ser vê qetlîamê re demek dirêj derbas bûye lê êş û birînên vê hê jî dom dikin. Temaşevanê delal îro em ê bi mêvanê veşana me Birêz Nîhat Gultekîn re lêkolîner, nivîskar û alîgirê derênerê belgefîlma ser komkujiya gelê Zîlan bi navê Ezmanê Sor Komkujiya gelê Zîlan 1930 ya 44 deqeyî ser bûyarên komkujî û êrîşên ser gelê Kurd sedsala bîstî de li gelê Zîlan biaxivin. Borînin lêkolîner, nivîskar Nîhat Gultekîn xebatek mezin û belgeyên girîng tomar kiriye û di 24 Îlonê 2020 de derxist veşanê. Cê gotinê ye Nîhat Gultekîn gel xanima xwe Bahar Gultekîn miqdariya 10 salan bajar bajar, gund bi gund, mal bi mal bê westa geriyan û belgeyan derbarê komkujiya gelê Zîlanê tomar dikirin. Bi dehan şahidên komkujiya gelê Zîlan re hevpeyvîn û axivîn û axaftin pêk anîne. Bi rastî jî xebatek gelek hêja û giranbiha ye. Şahidên komkujiya gelê Zîlan tiştê ku bi çavê xwe dîtine, ku ji mezinên xwe bîstine, yanî bi qasî ku tê bîra wan yek bi yek wê komkujiya ku dewleta Tirk 13 Tîrmeyê 30 de ser gundên gelê Zîlan aniye ser Kurdan tomar kirine. Hêjayê her Kurd vê fîlma wê fîlmê tomarkirî bibîne û van şahidên komkujiyê guhdarî bike. Fermo em çend deqeyan belge fîlmê temaşe bikin, îja dûrê em ê digel mêvanê bernamayê Birêz Nîhat Gultekîn derbarê komkujiya gelê Zîlan biaxivin. Kek Marûf. Em hatine Birhanê ji walî çemba evî ateşî me kir. Lîl bû, gule wisa lîlê diketin, hinek birîndar bûn, hinek qîriyan, hinek zariyan. Min bi xwe dît destê jineke cahil de miribû, aha ser piştê ketibû miribû, destê bilind kir nekir, gustîl derneket, di bîra min ha li ber serê ha hema li ber serê min. Tiliya îşkênan gustîl jê derin. Ji bo ja Tahir jî birîndar em jê biqeçin nikane herin ku min pir li devê gele pêsîra xwe ve şidan got min weke dina xwe day gele miriye. Got me anî hema danî binê darekî got min hîç tercîh da em lê dan çi. Divê ew jinka hanê bi hemle ye. Yekê du kur e, yekê du qîz e. Wê li xisam kuşa zikirê de xizan şanê kur e qîz e ha. لە سەرەتای ساڵانی 1900 دا ئیتیحاد و تەرەقی ویستی ئابووری دەوڵەتی عوسمانی بە تەواوی بکاتە موڵکی دەوڵەت. بۆ ئەم مەبەستەش دەستی بەسەر ماڵ و موڵکی ڕۆم و ئەرمەنەکاندا گرت. ئامانجی ئەوە بوو ئیمپراتۆریەک لەسەر بناغەی تورک بوون بنیات بنێت. لەبەرئەوە دەوڵەت لەبارەی کورد، ئەرمەن و ڕۆمەکانەوە سیاسەتی نوێی پیادە کرد و بڕیاریدا بە ڕاگواستنی زۆرەملێی ڕۆمەکان. پاکتاوکردنی ئەرمەنەکان و کوردیش لەبەر ئەوەی موسڵمان بوون بڕیاری تواندنەوەیان درا. دوابەدوای ئەوە دەوڵەت دەستی کرد بە تیرۆرێکی قوڵ بەرامبەر کورد سیاسەتی تواندنەوەی کلتوری و پاکتاوی ڕەگەزیان پیادە کرد. سیاسەتی کۆمەڵکوژکردنی کورد لە سەردەمی کۆماردا بە شێوازێکی ڕێکخراوەیی و وەک سیاسەتی دەوڵەت پیادە کرا. ئەو کۆمارەی کە بە تێکۆشینی گەلانی تورک و کورد دامەزرێنرابوو، لە دوای ساڵی 1924 ەوە لە فەلسەفەی دامەزراندنی خۆی دوورکەوتەوە و چووە سەر ڕێگەیەکی چەوت. لە ئەنجامی ئەم گۆڕانکارییەدا گەلی کورد کە یەکێک بوو لە دوو دامەزرێنەرە بنەڕەتییەکان، نکۆڵی لێکرا و سیاسەتی نوێی کۆمار بەرامبەر بە کورد لەسەر بنەمای نکۆڵیکردن و لەناوبردنی کورد داڕیژرایەوە. کوردیش وەک نموونەی شێخ سەعید و لە ناوچەکانی وەک گۆچگری و بێت شەباب، ئاگری و دێرسیم لەسەر بنەمای خۆڕاگری لە دژی ئەم کۆمەڵکوژییە ڕاپەڕین. دوای شکستهێنانی سەرهەڵدانی شێخ سەعید لە ساڵی 1925 دا، عەشیرەتەکانی هەرێمی سەرحەد بە سەرکردایەتی برۆی حەسکی تێلی لە 26 ی مایسی 1926 دا لە دەوروبەری چیای ئاگری دەستیان بە سەرهەڵدانێکی نوێ کرد. لە حوزەیرانی هەمان ساڵدا سوپای تورکیا هێرشێکی بەرفراوانی کردە سەر ئاگری و پێشەنگەکانی سەرهەڵدانەکە ناچار بوون بڕۆن بۆ ئێران. تورکیا و ئێران دوای ئەو سەرهەڵدانە ڕێکەوتننامەیەکیان دەربارەی خاک و سنوور واژۆ کرد و چیای ئاگری بە تەواوەتی کەوتە نێو سنوورەکانی کۆماری تورکیا و بەشێک لە ناوچەی قەلەنی کە پێی دەوترێ چاڵدێران. خرایە سەر ئێران. هێشتا گەرمایی سەرهەڵدانەکە سار نەبووبوویەوە کاتێک کۆمەڵەی خۆی بوون لە پێنجی تشرینی یەکەمی ساڵی 1927 لە لوبنان دامەزرا. ساڵی 1928 ئیحسان نوری پاشا ڕەوانەی سەرحەد کرا و سەر لە نوێ دەستی بە سەرهەڵدان کردەوە. هەمان ساڵ کۆماری ئاگری ڕاگەیەنرا و هۆزە کوردەکانی هەرێمەکە پشتگیریان لە سەرهەڵدانەکە کرد. Fîlmê hestên min tevhev kirin, mirov nikare bi aramî kadroyên giran ya vê karesetê temaşe bike. Gelo çima gelê me neçar ma ku bi van trajediyên giran, zalimî û neheqiya dîrokê re derbas bibe, hezar bixabin. Gelek spas ji bo hemû amadekarên vê belgefîlmê. Çawa min li destpêkê got, îro yek ji amadekarê vê belgefîlmê birêz Nîhat Gultekîn mêvanê me ye. Temaşevanên delal berê ku em dest bi sohbetê bikin ez ê bi kurtî nasîya we bidim jiyannama Nîhat Gultekîn. Nîhat Gultekîn sala 1971 li gundê Gurberanê girêdayî navçeya Bazîdê ji dayik bûye. Dibistana seretayî gundê Girbaranê, dibistana navîn û amedeyî li Bazîdê xwendiye. Piştî xwendina xwe du salan li gundên Bazîdê mamostayê wekîlî kiriye. Li Bazîdê di Komeleya Ehmedê Xanî de sê salan serokatî kiriye. Kevaniya xwe Bahar Gultekîn û bizmamê xwe Mehmet Gultekîn re tevayî pênc salan ser salnameya Ehmedê Xanî xebitîn û pênc pirtûk çap kirin. Tine rojname û kovarên Özgür Gündem, Yeni Özgün Politika, Doğu Bayazît Hakim Sesî, Dilop, Kürt Tarihi, Kırık Saat nivîsên wî û di kovara Nûbiharê de bi rewşenbîr û nivîskarên Sovêta berê re hevpeyvînên wî veşiyane. Wekî din di qada înternetê de jî nivîsên wî di malpera Bianet org, bernameya org de hatine veşandin. 11 pirtûkên wî hatine çapkirin. Nivîskar Nîhat Gultekîn endamê Pênak Kurd e. Zewiciye û bi navê Rûbar Agirî kurekî wî heye. Nivîskar ji meha Gulana sala 2014 vir de Stenbolê dijî. Ez Nîhat Gultekîn gelek spas ji bo beşdarbûna te di bernameyê me de. Gelek sax bê, gelek sax bê. Kekî Nîhat, tu dikarî ji me re behsa rewşa siyasî beriya komkujiya gelê Zîlanê bikî û navbera dewletê û Kurda çi qewimî? Di vê de ev mesela Zîlanê kengî dest pê dike, ev komkujî çima pêk hat? Gelo serhildana Şêx Seîd û serhildana Agirî girêdana wan hebûn yan na? Kerem bike. Gelek sax bê. Îsal 90 sal derbas dibe ser komkujiya Geliya Zîlan û min teklîf kir ez gelek gelek razîbûna xwe dînim ziman. Bi rastî jî ez kar xebata te re serkeftin dixwazim. Ji ber ku salane salane te bê navber van xebata xwe xizmetê milet dimeşînî. Ez gelek kêfxweş im. Ez pîşê dixwazim ev belgefîlma me ronahî dît, gihîşte milete me. Beriya her tiştê hine şahide me dinya ronik xatire xwe xwestin. Ez dixwazim wana bîr bînim. Şahidên wek Nota Tahar Nas, Riza Sargut, Abdurrahman Gürbüz, Xwedê rehma xwe wana bike. Hakî dinê jî hinek ev şahidane qedera 100 sal emrê wana çêbiye, hinek jî derbas bûne, gelekê wana nexweş e. Kesên wek Nota Cemîl Tumlaç, Osman İlerî, Abdulbaqî Çelebî, ez dibêjim bira Xwedê şifa xêrê jî bide wana. Dema me ev xebata çê dikir, me ev tişta fehm kir. Yani piştî her komkujiyê, piştî her qetliamê, bi rastî jî her komkujî pişt xwe da gelek gelek tiştên êş, trajedî, tiştê xemgîniyê, çîroka ha pişt xwe da dimîne. Dema me re van kesên nava komkujî de cî girtine, me re çîroka vana dinêre, bîranîne vana dinêre, bi rastî jî herekî serexe fîlmeke, herekî bi serexe romaneke, herekî serexe destaneke, divê mirov vana berhev bike. Ji ber ku evna ji bona dîroka miletekî tiştekî gelekî gelekî giring e. 90 sal derbas bûye. Şukra Xwedê îro hine tişt hine rastîbûn wek belge, wek arşîv îro derdikeve holê. Tiştên me kiribû me der dora xwe koland. Der dora xwe, dîroka milete xwe, dîroka civata xwe, dîroka me xwe me koland. Yanî armanca me jî ev e, em dixwazin bire ev tişt nê bîrkirinê. Armanca me herî mezin dîroka me de ev tişta hatiye qemandinê bira nê bîrkirinê û bira ev bibe arşîvekî. Miletekî bê arşîv, miletekî bê hafiza ye. Lazim e hafiza gelê me, miletê me lazim e bi vana ba heve. Yanî xewata vî cekî jî yek derfet lazim in ya diduya jî tu bixwazî encam bigirî xewatekî dîsîplînî û motivasyon şert e. Yanî eva tiştan nebe naye. Em dibêjin ku ji bona milet, ji bona dewletê sibê disba ev tişta were qebûlkirinê û milet, dewlet, civat hevdi rû bi rû wanê cem hevdi xewata vî cekê pêwîst in. Materyal lazim in kî mere were cem hevdi, mere hinek birîna bipêce, akî dinê ji vî erdnîgariyê de çixwas milet heye mere cem hevdi bijî û mere hevdi fehm bike. Yek jî tevahî jiyanekê adil pêk bîne. Ser viya mesela mere yanî rû bi rû werê hene tişta re eva tê manê kî soyê disa bira felakete vî cekî jî çê nebe. Erkê tê îro van tiştana re rû bi rû nebî tê manê kî soyê disa ev tehlîka dîsa berdewam dike û tişte ha jî ye dîsa were çêkirinê. Ez niga dixwazim ev xewata me çêkiriye ya Zîlanê perçekê serhildana Agiriyê. Yani eva hevdi re girêdayê hevdin e. Ez de dixwazim derbazê yaliya Agirê nebin salên 1916 hetanî 20 em bêjin rewşa Kurda ça bû. Ez dixwazim hinekî kurtasî van tiştana bînme ziman. Sala 16 hetanî 20 mirov dikare bêje dehe fikir hebûn navbera cemaeta Kurda da yek pêşengtiya Seyid Abdulqadir kî eva kurê Ubeydullah Neriye Meclisa Osmanlî de jî wek em bêjin serokatiya edaletê dikir vana daha zêde dixwast kî mesela Kurd özerk yani muxtariyetekî vana hebe. Fikra dinê jî ev malbata baban, malbata Bedirxaniyan jî dixwastin serxwebûna welat dixwastin yani dixwastin kî bira Kurd serxwebûna xwe dest bixe. Ev çax hinek em bêjin Cemiyeta Tealî ya Kurdistanê hebû, rêxistina Azadî ya Kurdistanê hebû, vana xebat dikir. Dema em hatine sala 1925 mesela Şêx Seîd dest pê dike û demekî kurt da xilas dibe. Ez dixwazim vêrekê nêrîna dewletê jî bêjim. Devlet Kurda wek netewekî yanî cemaeta Kurda, civaka Kurda wek netewekî nawîne. Armanca ya piranî ser asîmîlasyonê û dixwaze yani Kurda bira tu heqekî dest nexin. Mesela Şêx Seîd diqede ez dixwazim kin derbazim tenê mînaqekî bidim bira baş were fehmkirinê. Ew çax biryarekî digirin 47 kesa dixwazin îdam bikin, darda bikin. Dema dibin dardakirinê, ciye dardakirinê lê dinin 46 kes heye. Dibêjin ki herin sûkê bigerin, yekî bigirin, ew kesekî Tirkî yekî bigirin jê re bêjin hûn Tirkî dizanin an nizanin. Axte ey gotin hûn nizanin te ey hilde bîne. Diçin yekî dipirsin feqîrî dibêje ez ekê nizanim, ez Tirkî nizanbim. Ey hildidin dînin, jê re dêjin te çima Tirkî nizanî diye, ewî jî nav van 46 va tevayî îdam dikin. Yani nêrînekî vî cekî heye. Ez dixwazim evî tiştê bêjim yani 25 yani ev sa mesela me baş were fehmkirinê sala 25 zaf giring e. Ev mesela devlet evî têk dibe. Yani ev hinek tevgere Kurda êrekê de tê seknandinê û paşê wir şindatir em bêjin hêla me Bazîd, Qers, Erzurum, Agirî, Wan wan derana de zêde kesek haja van rêxistinê vê serhildanê nîne. Paşê ji ber ku. Hinek jî coğrafya jî dûr e, dûrî hev dine. Ev mera difikire yani êrekê hinek kes tenê viya dibîzin yani em bijin derheqe agirî de kesek vî meselê zêde nizane. Paşê devlet piştî vî meselê tiştekî zaf giring e mesele bi nave taqrîrê sukun qanûnû yani zagonekî derdixe qanûnekî derdixe nave ya taqrîrê sukun yani dixwazekî sukunetê ava bike êrekê bira yekî dinî jî dengex neke yekî dinî jî serhildanê çê nebike sala 1925 çare adarê da. Yani ev gelekî mühim e yani ev qanûna derxistine ya. Paşê verşin da jî merov lê dinê re devlet vê carê mesela ev plana şark istilal planı dibêjin yani kesên şarqê kesên em bêjin ciye Kurda disekine sakî wana em bêjin bêdeng bike planekê sa derdixe yani mirov dikare bêje terefe Kurdîtî da çixwe qedexe hene bi vî ekê ve girêdayîne. Yani eva zimana Kurdî tunekirin, asîmîlekirin girêdayê vî em bêjin vî planê ye. Werşendatir yani ser ya ez dixwazim vê rekê tiştekî bibêjin yani insanê Kurdî axaftina wana, nivîsandina wana em bêjin Kurdî bîranî nexe bînin, belgesela çêkin, akî dinê jî ser Kurdî hine xebata bikin ev gelek mühim e. Ji ber ku sala 2050 heta roja îroyîn eva mesela heye axte te eva tişta jî kir tê manekê te ev polîtîka devletê jî deşifre dikî. Tabi devlet dixwaze evê plan evê qanûnê sükunet bira çêbe bira bêdengî çêbe paşê jî derdixe insana me giştî em bijin biryarekî derdixe qanûnekî derdixe vana dixwaze sirgûn bike. Ev çax eva îsyana em bêjin tê seknandinê paşê radibe çixwas merve ya li olî da merve pêşketî hebin civatê da reîse em bêjin eşîra hebin bê eşîra hebin vana hemiya giştî dişîne sirgûnê. Pêşiyê Diyarbekirê dest dike Urfa, Mardin, Xinis, Şirnax, Hakarî wan ciye Kurda em bêjin nüfusana zêde vana hemiya hetanê payîzda dereng ya sala 1925 vana giştî mesela sirgûn dikin. Hinekî vana qet tev li vê serhildanê nebûne. Tev mesela Şêx Seîd nebûne. Weq mînaq Körê Seyîn Paşa, Seîde Nûrsî. Yani evna tev nebûne. Yani devlet axte mesela Kurda dinêre te tevlî bûyî te tevlî nebûyî ey meselê nanêre. Erê. Vî demê de jî dadgeh jî berdewam dikin û insana îdam jî dikin. Eva jî hetanê demsala havînê em bêjin berdewam dike gelek dirêj derbas dibe. Virşin datin em tenê sala 25 zivistan û em derbazê 26 dibin. Vê carê jî biryar digirin kî ew ciye haja ana pê tine û bajarê nota Agiriyê, Vanê, Qersê vêrekê jî peyder pey gelek kesan mesela em bêjin sirgûn dikin. Li vir jî gelek eşîre mezin henin. Mesela eşîra Sîpkan, Celalê, Zîlan, Redkê wek eşîre din e. Devlet nave vana giştî dinivîsîne û dixwaze vana jî giştî sirgûn bike. Paşê hîdî hîdî vana giştî sirgûn dike. Mesela kesên nota em bêjin Şêx Ebqadir, Birwe Heskê Têlî, Têmire Şentkê, İsa Beg, te re bêjim mirove nota Numan Efendî, kesên em bêjin wek salên 1918 bîsta da bürokrasî da gelek em bêjin rolekê mezin lîstiye ama bi çave devletê da çave devletê da eva mirovekî Kurdçî ye. Yani mirovekî em bêjin xwendî bûye, mirovekî rewşenbîr bûye. Yani dixwazim bêbêjin devlet nêrîna ya Kurda ra vîcekî biye ser viya mesela navayî em bêjin berfê da geleka hetanê Erzurumê giştî dişînin vagona ya trana em bêjin siyar dikin û gelek kes mesela diçine sirgûniya ama gelek kes jiyana xwe inda dikin. Biro heskê têlê ev çok bazî diwê dema eva qerara biro heskê têlê derneketiye yek tê jê re dêje biro dêje ya te jî bişîne sirgûniyê. Yani biro erê bihîstiye yani gelek kesa dişîne bega axa dişîne sirgûniyê lê biro gelek matmayî dimîne şaş dimîne dibêje ya yani ez nava eşîrê da zêde mirovekî hatime naskirinê me hemberê Rûsa malbata xwe derdora xwe me wana re şer kiriye. Yani dibêje yani ez gerekê min neşînin yani ji ber ku min dewletê re tiştekî nebaşî çêr nekiriye yani. Cana dêje felega mere şaş doye yani biro mesela em bêjin halekî îsa em bêjin dibêje ez gur heso ey baxana re hember Rûsa me şer kiriye pîşî baweriya pê nîne lê bes paşê dizane kî yeviya bişînin û ev radoye dibêje ez yani biryarekê xwe re digire ev biryara jî mirov dikare bêje ev serhildana agirî hinekî vê biryarê vê girêdaye dê ez car ez 100% tesmîl nabim ez ê ber xwe bidim yani. Yani çêdibe yani evî tiştê ez dibêjim nava di sê roja da çêdibe Paşê tesadüfek doye. Bero hem mala ya Bazîdê heye hem jî gunde ya heye çitlikê. Em bêjin Bazîdê wek xwe re qumaş mimaş difiroşe ama jiyana ya gund jî hebiye heyvan meyvan ya heye. Paşê kure wêrekê tesadüfek çêdibe em bêjin eskerî diçe malbata ya bero dipirse. Hine mişqalat çêdibin ez naxwazim zêde wan tiştane zêde dirêj bikim. Paşê kure rê teve tê bajêr bava xwe re dêje wele eskerî dû te hatiye malê aha kirine aha kirine aha kirine eskerî te dipirse. Ev jî dêje te here te hespen bîne tivingan bîne filan derê dêje min dest xwe ji Xwedê re vekiriye min gotiye heta rojê îroyê min dewletê re tiştekî neheqî nekiriye lê evna min nasekinin û dêje ez ê ber xwe bidim. Paşê biro diçe tivinga xwe dide derkeve cikê wêrekî jî esker çûne wan derine ama kesek heye nave ya Eloya Taşo biye yani ev û gruba ya wana çiye talan kiriye. Emna jî mesela eka eşîra keskoya ne wêrekî çekî du ev jenderme têne hemberî hevde. Wexta emna têne hemberî hevde wêrekî mesela şer çêdibe jenderme têne kuştinê. Paşê yek birîndar doye wexta biro tê wêrekê lê dinê rekî yek birîndar e yani biro dibêje evî eskerî hildin biherin Bazîdê bira nemre yani mervekê rehmî ye. Paşê yîcekî sala 26 16 Mayısê de eva şer çêdibe eva doye destpêka berxwedaniya Agiriyê yani sala 26 da. Yani Biro derkeve çiyê îdî diha şer doye biro îsyan dike paşê hîdî hîdî qedera 250 meriv têne cem biro kom dibin. Zaten ev çax jî gund zev nüfusana kêm yani 50 kes 100 kes ancak heye tine hele hele wan gunde em bêjin bentara çiyayê Agiriyê an jî em bêjin jora Agiriyê hejmara ana daha kêm ye. Ama millet biro hez kiriye yani biro hezkê têlî mesela merivekî hezkirî biye nava cemaetê da em bêjin derdorê ya gelek wê heye. Paşê jî em bêjin meha Haziranê da şerek dîsa çêdibe ev çax Îranê jî Kurdê Îranê mesela eşîra Sakan jî tê her navbera her gilî daxwe alîkariya biro dike. Ez dixwazim derheqa biro jî aha tiştekî bêjim car cara şaşitî çêdibe. Nigo Hesesorê nave malbatekê ev çax nave malbatekê yani nave eşîrekê nebiye. Biro em bêjin ewna Hesesorê berxikî ne. Yek sakanlar heye, yek jî xelikanlar heye. Yani berxikê xelikan sakan evna eşîra Celaliya ava dikin yani nava ana evna hersê mil ye Celaliya ne. Ca evna giştênê alîkariya ekê dikin, alîkariya biro dikin. Yani emna hersê eşîra taybetî jî mesela xelikan hinekî wana mesela navenda wana ya eşîrê Îranê evna jî têne. Cana kilama baro da derbas da Xalita Evdal Axa derbas daye. Daviya davê da emna hersê mila hersê eşîre mezin Celalê em bêjin biro xweyî derkevin û şer her diçe giran doye mezin doye pênc şeş meşin da ter daviya em bêjin payîzê hinek dema Şêx Seîd mesela Şêx Seîd da hinek grup hebûne hinek kes hebûne tesmîlê devlet nebûne ewne hema ser çiya geriyane. Taybetî jî çiyayê Îranê û Tirkiyeyê wan derana geriyane. Mesela em bêjin Hesan ye Hesanana heye ye Zirkan heye ewa ye Kereme Kolga Axasê evna jî dixwazin wanê bigihîjine birayê maxa evna jî tên digihîjine birayê maxa her diçe mesela quweta wana daha zêde zêde dibe. Tabi biro vana giştî hildide cem xwe yek jî ez dixwazim evî tiştê bêjim biro mirovekî zef adil bûye. Yanî haqas em bijin serok eşîr tênê haqas kes tênê bi vana gişta re vana gişta baş îdare dike. Yanî bêjin vana gişta re hurmeta xwe îşa dide û nava şer da bûne. Paşê hêdî hêdî yanî em dema hatine sala 20 hefta vê carê şere gilî daxê dikeve qonaxekî nû çunkî xoybûn daha artıq dikeve devrê. Xoybûn. Aha, aha, kekê, kekê Niyat, cenabê we behsa xoybûnê kir. Gelo tu dikarî serhildana yanî çiyayê Agirî de rola xoybûnê çi bû? Xoybûn çawa tev serhildanê dibe ji me re şirove bike û dewlet rêvebirên serhildanê re name dişîne min cîkê xwendibû bi royê Hesikê Têlî û Nûman Efendî re name dinivîse dixwaze wan kesên serhildêr efû bike. Tu dikarî behsa wan bikî bi kurtî ji kerema xwe? Baş e. Sala 1927 meha daha roja pênca da Xoybûn em bêjin Lübnanê çiqas rêxistine Kurda hebin, çiqas rewşenbîrek Kurda hebin, têne cem hev û partiyekî nû ava dikin, navê Xoybûn. Yani vêrekê kesên notan Celadet Elî Bedirxan, Kamran Elî Bedirxan, akî dinê Mendû Selîm, Nûrî Dersimî, evna gişt mesela nava vî em bêjin ev çax rewşenbîrek Kurda herî pêş evna wine, evna nav da cî digire û Îhsan Nûrî Paşa jî ev çaxêrekê ye. Îhsan Nûrî Paşa wek paşatî yanî em învana paşatî didine ya dibêjin te grûbekê heval hildî herê tevlê şerê gilî daxê bibê. Ev jî qebûl dike ji ber ku ey berê jî êrekê axte dema Osmaniya da mesela kar kiriye wan dera bazî dê sekiniye. Yani eva tê manê ki berê vê berê vê avakirina xoybûnê têkiliye Agiriyê û têkiliye xoybûnê hevdu re hebiye. Di xewata xoybûnê de ev kesê derkeve pêş mirov dikare bêje Mendû Selîm e. Mendû Selîm rolekî ya gelek zêde heye. Heta nê çaxê salek çar meh biye Agiriyê mesela têkiliye wana hevdu re hebiye. Paşê Emna Radon dibêjin ez yani ez ez hat difikirim yani eva fikra min e Îhsan Nûrî Paşa xwe pêşniyara xwe kiriye gotiye ez hem êrekê ez êrekê daha baştir organîze bikim evî Xoybûnê re dije û Xoybûn ji evî qebûl dike ji ber ku ewa wî heremê baş dizane yani. Paşê jî rê dikeve diçe wan derina faaliyeta êrekê çê dikin şer çê don gelek gelek ciya mesela Xoybûn êrekê xewata xwe mesela Pêş de dibe akê dinê jî devlet jî evî tiştê yanî tiştekî ha nawîne yanî em na haqas mezin bibin haqa bajara haqa gunda de ye mesela xebat çê bikin nawînin em na diçin êrekê desta mesela ava dikin desta 10 kes 20 kes paşê jî Qersê Vanê em bêjin heta Erzurumê em na diçin propaganda Xoybûnê çê dikin şube Xoybûnê çê dikin û vê rekê tiştekî herî giring heye Tendurek yanî çiyayê Tendurek wek duwe qerargeha duyemîn ya şerê Gilî Daxê. Eva tiştekî gelek muhîm e ji ber ku axte dema rêya qerargeha Tendurekê vedoye yalî jî derbazê em bêjin Geliya Zîlan dibe. Tam Wan wextana yanê paşê hinek kesên çûne sirgûnê evî meselê dibîzin, evî pêşketinê dibîzin, şere navbera Kurda û Tirka mesela dibîzin. Gelek kes mesela sirgûnê vedigere tê. Mesela kesên nota em bêjin Xalis Beg, Zara Kur Hüseyin Paşa em bêjin Mehmet Beg heye, Nadir Beg heye. Paşê Numan Efendî heye. Numan Efendî bi rastî jî î dîrokê de mirovekî wek wanî dinê mirovekî gelek giring e. Paşê Şêx Evqadir tê, Tîmûre Şemskî tê. Em na giştêne cihê xwe êrekê de digirin. Lê van demana, van demana yanê dema 20 hefta şindatir Xoybûn tê xebat dike, gelek kesê dinê jî em bêjin Şêx Zahra ana tênê, Ferzende Beg tê, Edoy Ezîzê tê yanî me re dikare bêje ev ev çax kesên em bêjin civatê de pêş girtênê dikevine nav nava vê yekê. Akê dinê jî mesela kesên nota Osman Sebrî, Hesen Hişyar yanî evna rewşenbîrê wê demê ne. Evna jî tênê û şerê Agiriyê me re dikare bêje kî tê derecekê gelekê mezin û pêşketî. Tam vê wextê de gotina em bêjin devlet dixwaze vana re mektûba dişîne. Tam pênc mektûb diçe, sê he devlet dişîne, di he jî em bêjin kesên devletê kê re mektûb şandine evna bersivê didinê. Me re dikare bêje evna mektûbana gişt esle vana em bêjin arşîva Xoybûnê de ye. Eva paşê Celadet Elî Bedirxan pirtûkekî dinivîsîne. Yê pirtûkê de ek dike sala 1989 de kovara bergeh jî evî diveşîne. Yani kitêbê de paşê de diveşîne. Em emîcekî digijine van mektûbane. Nigot devlet her tim mesela lîstikekî devletê heye. Devlet her tim dixwaze mera ha ek bike yani bersivê nede me. Hem sere mera bixapîne erê wek gotina te. Akî din jî dixwaze xwe re amadekariyekî bike em bêjin yêrekê de bixwaze çi bike wan tişt miştana doya yêrekê kî ama vî arê de jî em bêjin hinek gotin motine xweş dibêje işte ez ew efû bikim wan tiştana dîne ziman. Yani devletê me re dikare bêje devlet jî vî cekî dike ama agirî de jî em bêjin rêxistin rêxistina Xoybûnê vala nasene hem ya li navnetewî de hem jî em bêjin nava Kurda bi xwe de jî mesela evî rewşê dixwaze eşkere bike. Evna mektûbana dîroka me de giring e ez dixwazim mesela em bêjin ev çax poste em bêjin midûre postê navê ya Mese Xalîl Beg ewa radoye Birayim Axa re mektûbekî dişîne. Yani me re fehm dike kî yani devlet ya re dide nivîsandinê. Devlet dinivîsîne. Paşê jî êrekê Lorzade İbrahim İbrahim Hakkı heye ew jî hevalê Numan Efendî ye. Ew jî dîsa devlet yani valî wana re dide nivîsandinê. Van mektûbana da piranê eva tişta derdikeve ortê. Yani devlet dixwaze yani bana re bêje ya işte em efûyekî derxin. İşte hûn jî gerekê yani îdî daha em bêjin bejêr bin. Behsa mafe mesela miletekî nekin û em jî hinek em bêjin maf mafe şexsî bidine bir eva mesela biqede. Dema em namena diçin tênê bi rastî jî lazim e mirov bêje yani nameya Numan Efendî Numanzade bi rastî jî lazim e her Kurd bixwîne. Yani şeklekî dinivîsîne çekî çûne sirgûnê 47 roja çekî Bursayê rê ketiye wan çil çiya wan rêyana de hatine giştiye agiriyê vana isa dorfirehî dirice. Akî dinê jî dema sirgûn bûne çi zulm hatiye ser wana dibêje ki ya mirin vî zulmê çêtir bû yani. Eva eva pêvaya bi rastî jî gelek me ser me tesîr dike. Daviya davî eva eva süreca tê em bêjin vê carê mesela meclisekî de em na grûbekî çêdikin em na tenê mesela birê maxa ana re ek dikin. Ewa hevdîtina jî pira belek em dibêjin bazî dê ciyek heye êrekê ji re pira belek dibêjin êrekê pêk tê yani em na meclisê de dehe milletvekilî tênê yekî ya İstanbulê yek jî ya Bazîdê biye. Paşê jî em bêjin ev komutan momutane ye agirî ye Bazîdê em na jî wek ser nave meclisê tên. Em bêjin kesên serhilder jî nava ana de em bêjin ev kesê yekem Birayim Axa biye Biro Heskê Têlê. Akî dinê cemiya mesela Ferzende Beg heye, Xalis Beg heye, İhsan Nuri Paşa heye. Em na gişt akê hinekî dinê jî heye. Em na hevdî re xeber didin. Daviya davê em na dijin ya bir herekete ve David bibe. İdî daha tişmişte em bêjin rê me nebirin. We hinek em bêjin tucar mal mala wana girtiye, wana mesela paşê bidin. Paşê jî dibêjin bira İhsan Nuri Paşa jî bi xwestek xwe bira vêrekê bira vêrekê rêk heve here. Tabii em ne jî dibêjin, em ne jî dibêjin ku yani dixwazin bêjin em e nizam maaş bidine we nizam em e çi bikin. Tabii em ne van tiştana qebûl nakin. Evet, em ne jî van tiştana qebûl nakin, dêjin mafe miletekî heye. Te saeta te xweş ji bo bersîva te têr, tije, rêk û pêk yanî dîrokeke çend salan te me re nava çend deqayê de got gelek spas. Birêz Nîhat yani tu dikarî behsa herêma gelî Zîlan bikî gelo ki derê welatê me ye hûn ya kîjan yanî kêleka kîjan bajaran çend cîn gelî heye û gundiyên. Hatine kuştin piranî ji kîjan eşîran bûn û berê qetlîamê çawa bû û piştî qetlîamê çawa ne, çi hat çi hatiye guhartin di vê deverê de yanî çi guhartin çêbûne kerem xwe bi kurtî bersîvan bide pirsê me gelek in kerem bike. Ez niha dikarim bêjim herêma Zîlanê êrekî cem e Eledaxene. Ira dest pê dike hetanî Erdîşê tê. Erdîşê girêdayê ekê ye, girêdayê Vanê ye. Patnos, Erdîş, em bêjin Rojhilata Muradiye heye, başûr de em bêjin Behra Wanê heye. Başûre Rojava jî Bilîs heye, Rojava û Bakur jî Agirî heye. Yani vî heremê de yani me re dikare bêje em bêjin hinekî nîzikî sinire em bêjin Îranê ye jî. Em bêjin êrekê me re dikare bêje sê mile ekê heye, sê mile sê çiqe em bêjin geliye zîla heye. Yeke eşîra Bekirî ye, êrekî Newala Fedê gelek gelek ciyekî muhîm e, êrekî gelek komkujî hatiye kirinê. Çiqek jî ya Hemoye ye, ew jî Newala Kuştiyan e. Jê re Ada Erê. Kek maruf derxist me re belê. Ev jî gelê Zîlanê ye. Erê. Spas kek maruf. Milek jî heye jê re dêne ya Hecî Derya. Eva jî ya Eco û Îskiya ye. Yani me re dikare behsa geliya Zîlan bike mesela êrekê eke ya gelek xweş in yani. Zozana ya gelek xweş in. Gelek eşîr hene Hemoye bigre, Bekiriya bigre, Heyderiya bigre, Îskiya bigre, Mikayliya bigre, Hecî Derya bigre, Celaliya bigre. Yani gelek eşîr jî hene. Ewna têne mesela êrekê disekinin. Bi rastî jî dema biharê êrekê gelek xweş e, av heye, em bêjin zozana ya xweş in, newala ya gelek gelek xweş in. Te re bêjim êrekê germav heye. Akî dinê jî dikarim te re bêjim mesela hinek tişt e ya hinek çîroke ya dengbêje xwende wek em bêjin kilama Heso û Nazê akî dinê êrekê pincar zehv e. Pincar gelek gelek in tu zanî em bêjin Tirşo heye, mendik heye, em bêjin rîbes heye, çizan gulîlke heye, em na tiştane jî hene. Ama tiştê herî ek yani herema Zîlanê de em bêjin gelek newal henin cihê kuştiyan e. Em bêjin Pertax heye, newala kuştiyan heye. Gorên komî jî nehatê de, gorên komî jî derê. Wêreke dixwazim ev tiştê bêjim biqedînim sala 1920 dudiya şind şû dudiya şindatir devlet dîsa qanûnekê derdixe jê re dêne îskan kanûnû 20 sala ew herema qedexe dikin nahêlin kesek here êrekê tabi milet sirgûn dikin dişîne em bêjin hinek digirin davine em bêjin hepsa Edeneyê Belê belê. Yek jî ewa piştê êrekê em bêjin qedexe dikin ewa devlet xwe re dixe hara dixe çiftlik yanê. Tiştê herî nebaşê sala 80 şindatir mesela Qirgistanê dixine êrekê. Tiştekî giring jî heye. Em na malbatana gelek kes tapiya wana henin dema Osmanliyê de heye. Ama devletê dest daye ser zert kiriye nade vana hê mehkema wana jî berdewam dike. Dikarim kurtasî vî çekî bêjim. Gelek spas, gelek spas kek Niyat. Yanî em niha verin ser belgelfîlma te. Kekî Niyat ev îdiya çêkirina fîlma dereqa qetlîama gelê Zîlanê çawa bal ve çêbû? Derbarê endamên koma amadekarê vê fîlmê jî me re bêjin we çend kes dest pê kir, çend kesa dest pê kir, kî ne ev kes? Armanca we çi bû û navê belgefîlmê we çawa çêkir? Yanî we çawa kifş kir? Kerem bike. Yani em eva xewatekî grûbê ye. Em pênc kes in. Mesela hevalên me derhenerê me xweş be. Güze, Kekê Baran Bağlan heye. Hevalê me Özcan Demir heye. Ez û xanima xwe Bahar Gültekin em em pênc kes hene. Yani di em sê kes Bazîdî ne, kesek Îdirê ye û kesek jî em bijin Erdîşê. Yani sê bajara em hatine cem hevde. Me eva xewta kir. Tek armancekî me heye. Me xwest kî bira mesela eva tiştan nêbîrkirinê û arşîva Kurda çêbûye. Te bê çima? Te bê çima? Ya ev tiştana têne bîrkirinê. Ev tiştana 100% têne bîrkirinê. 10 sal şinda dekê tê mirovekî vî cekî mesela em bêjin herî xeber bidê derheqa wana agahî bigrê te nawînê. Ji bona ya hinek saziya Kurda jî henin. Ewna jî mesela ser van şixulana nasenin. Yani erê kare wana hene, xewata wana hene, pîroz e. Lê karekî baş e, karekî mezin kir. Lê bes eva jî gerekî ji bona nê bîrkirinê eva bûye. Çima? Ji ber ku Swêd disa milet em bêjin werê cem hevdi me re belge lazim e. Dokuman lazim e. Eva jin tune mesela me re nikare hevdi re rû bi rû boye. Axte em rû bi rû bo jî nebûn tu cara rehetî, aramî, mesela demokrasî gor min çê nabe. Ez dibêjim yani kutubxana me tune, arşîva me tune, dewleta me tune, bîrkirin cem me bîye nexweşikî mezin. Em qas quweta xwe me xeweta kiriye em dicin bira eva tişta hafıza. Gelek girîng we kiriye bi rastî jî. Kekê Niyat lê navê fîlmê we çawa kifş kir navê fîlmê? Navê fîlmê jî dema me eva xewtana dikir me gelek hevdir xeber dida. Gelek gelek mesela me navek dikir. Carekî Tahar Nas me eva nav axaftina Tahar Nas da hilda. Yani axte mese ev bûyera ev tiştê ewa jiyoye behs dikir digotê merivisa kuştine merivisa kuştine esiman visa visa sor gevez biye digo dema bilqetav lê dixe da em bêjin sor zer dikeve. Yani eysa axte dema gotê esmane sor yani ewa sa hişe me de Erê me axte civîna xwe dikir me digot em nav çi bûnin hema hema me hemî heva hevala eva nava kifş kir. Navê wa hema navê belgefîlmê hema bi cî da bû. Birêz Nîhat yanî we çawa şade şadeyan didît? Belgefîlma we de çend kes diaxivin? Dema amadekirina ev pêvînê pirsgirêk bi şadeyên komkujiyê re çêdibûn gelo we çawa yanî vavana çawa darazî kirin? Di rewşa siyasî ya dijwar ya Tirkiyeyê de yanî evan ditirsiyan vare biaxivin ser vê mijarê? Ez dikarim evî tiştê bêjim. Ev ne xewetane xeweta profesyonel in. Xeweta em bêjin lazim e her hêlê de her tişte te. Xebateke dijwar e rastî jî. Lê wexta em bêjin dibû ya me me guh şert merce xwe dikir. Ji ber ku em giş dixebitîn eva kare me kare me yekemîn nebû. Me axta wala didît tabi her kesekî me ji ciye xwe de mesela lêkolîn dikir, milet ra xeber dida, telefon dikir. Bi rastî jî em çûn hatin çûn hatin me gelek dost hevale baş em bêjin kamil me xwe ra peyda kir. Tenê ji bo me tiştekî baş ev bû xwişka me Erdîşê bû êrekê mamostetiya edebiyatê dikir. Ez axte diçûme êrekê eyî gelek min ra alîkarî dikir. Eva tişta ji hez dikir. Îca digo ez barê çê nekim Ez çê nakim ama ez were têkilî mêkiliya bûyînim. Akê dinê kekê Özcan zaten mala ya Xwedê ava ke ewa êrekê bû. Kekê Emîn dîsa sa. Em jî em tevayî diçûne êrekê me gelek berhev kiriye yani gelek gelek berhev kiriye lê eva belgefîlma me me tenê 12 kese re kiriye. Yek jine ji ber ku jina zêde xeber nedida. Wanî dijin mêrin. Yani hemî kes We ser û pêla xwe Facebookê berî mehekê yanî serxweşî dabû şadekî vê gelê Zîlan kek Tahîr Nas nevisa temenî 102 salê xwe de koça dawî kir rehma Xwedê rahê wî be. Paşê ku va pê re giyand bîranînê wî camêrî nivîsand evî dî wekî dîrokê re ma nevisa kekê Niyad. Got tiştekî sa min serî de ji gotê her însane geliye ziya Zîlan bûyere geliye Zîlan jiyaye her yekî ya tu dikarî kitêbekî binivîsî belgefîlmekî binivîsî. Abe Tahir Nas min belkî 10 cara ez çûme ceyya. Ey tiştek hema san bera digo. Ya digo nêhacan, digo ez berçavka xwe dayîn me cîkî bîr dikim, lê ez mesela gelî bîr nakim. 102 sal bû. Tabii, Yani çend salî bû? 12 salî bû kengê ev komkujî çêbû. Ewa ew çax 12 11 12 salî bû. 11 12 salî bû. Yani ev çax 12 salî bû. Lê ez ewa ser du du ser sê saliya xwe mir ez daviya em bêjin nehê çar saliya ya şin datir salê carekî du care ez kingî ya lê rêyan biketa ez taybetî diçûm me ewa didît ez niha jî kitêba ya amade dikim Xwedê hez bike ye mehekî şin da derkeve û erkî derfete me hinekî zêde çêbû ez dixwazim ev kitêbê da senaryoyekî çê bikim û belgefîlmayî jî bikişînim. Kameraya gişt cem min in. Erê. Kekê Niyat, yanî nava wan 12 şadeyên gelê Zîlanê bes kekê Tahîr Nas çû remetê erê yê dinê şikir xwe hene ne na. Em bêjin na gelekê gelekê wana çûne rehmetê ey tişte ez zanim Riza Sabit hebû. Kekê kekê Niyat tiştê ku we bîr nekiriye tiştê ku te bîr nekiriye heşê te de maye çi bû gelo yanî çi zehmetî çetinayî çêbûn dema me dekirina fîlmê de? Ya tiştek bêjim yanî Bela xanim bi rastî ji êrekî her tişt ser min de gelek bandor kir yanî. Ama ez nave hineka bêjim dixwazim hine tişta bêjim. Em Riza Sargut me çûm ewa hilda me ewa hilda bire mesa ciyê komkujiyê kêrê gule berdane wana em na gule baran kirine me bire êrekê. Yani axte em mesela Riza Sargut xeber dida zaf devken û yani. Em bêje êrekê ciye em bêje çek kêrê danîne ew jê re digo axir makine tomotîk danîne kêrê rê. Mesela me îşan da me îşan da paşê êrekê çekê wana re efû deketiye çekê revîne yani ev rojana me re behs dikir. Akî din jî mesela Ebdulbaqî Çelebî ez gelek dû ya ketim daviya davî me gihadînê ewa dît. Yani evî jî digot yani tu însanekî dikarî bikujî kesek te re tiştek nayêje na digot te mirîşkekî bikujî keseke werê te re bêje te çima eva mirîşka kuşt ama digot axte însan dihate kuştinê kesek tune bû bahata bigota te çima eva merve me kuştiye. Yek jî ey behsa tişte ek dikir yani digotê mesela issa meriv kuştibûn hestiyê însan wek lodekî bû yani. Ja eva tiştana jî digotê mesela digiriya digot xwarin tune bû ev çax digotê milet issa pincar xorî bû digotê sere milet aha mezin bû yani digot xwarin jî tune bû. Akî dinê Mehmet Çakir hewû mesela me ez gelek ya hez dikim. Gek niya te karekî sa mezin kir bale. Erê Mehmet Çakir jî digotê em bêjin mala Cewher Efendî pîşiyê hatiye nava milet çekî top kiriye ev jî tiştekî balkêş bû. Mirza Akbas mesela evî jî digotê yanê mezin e me gotiye ya muxtar me neweyrekê ev na me bikujin. Digotê digot daviya davî da mesela milet hildane birine kuştine. Tabii yani ez dijim yani her yekî tiştek digotê. Mesela em bêjin Ali Taştan hebû çekî piyê ya xistûn çekî mesela piyê ya birîndar bû. Akî dinê te re bêjim ya Abdurrahman Gürbüz behsa ekê dikir yani digotê ya malbata me de 27 kes miriye digo yani haşa haşa kûçika issa mesela cesede insana xoriye digo har bûn yani. Ev diya xwe çekî wan tiştana ek bûne. Bi rastî jî Osman İleri jî Osman İleri jî 95 sal ama me jê re got em te dexne jorê mesela cihekî xweş em bikişînin mesela heremê ji me re bide naskirinê yani em bêjin em ev çax 45 sal hûn ew 95 sal ew pîşiya me derdkete êrekê ey jî digot mesela dahatin jina hemîle em bêjin zika ona diqeleştin merc dikirin digot gelo nizam ev işte Oraya qîze. Erê yani ey jî ev tişta ek dikir digot yani her tişta me hildan em newne xuye bizinekî jî. Prez nihat. Dixwazim yek ji bêjim mesela Cemil Tumlaş digot ya ser me bombe çekî avîtine. Yani ewa behs dikir. Hafize Tor mesela behsa şevtandina gunda dikir. Digot yani Xweda me hew ama stara me tine bû. Em na peyvan nehêle yani. Başê cek Salih Polat cande hew ape Salih jî çend cara çime ce digotê tişte zarokatî bîra mera naçe. Çekî mesela digo hezar insan kuştine. Yani ez dikarim van tiştana bêjim yani. Kek Nihat ez gelek hişka rastî kelogirî bûm. Yani cenabê te gel xanima xwe Bahar Gültekîn muqadariya de ne des salan bajar bajar gund gund mal mal geriyaye û belgeyên derbarê komkujiyê de tomar dikirin. Ez dizanim kurekî we heye mirazê we pê bike gelo hûn çawa pê re digiyandin sedan kîlometre we debû pêşiya xwe yanî çûyîn hatin bi xercên mezin ve girêdayîne ev xercê we bûn kekê Nihat qet kesî alîkariya fînansî li we re dikirin. Ya ez dixwazim evê tiştê bêjim. Yani bi rastî ev xewata em dikin ya edebiyata devkî an jî em bêjin dîroka devkî ev xewata em me dikir yani fînans nebe zêde pêş da naçe. Yani xwezil ev salana yani 10 sal berê te fînans zêde hebiya em gund gund bajar bajar em bêjin herem herem bigeriyana me gelek hezara dokuman me berhev kira. Lê me dîsa jî gelek tişt tûrike xwe Na we gelek we xebatek mezin kiriye kek Nihat. Yani hine tiştî gor şert merce mirov e axte ew jî çê nebe xewata me re jî dirêj dikişîne. Yani ez dikarim evî tiştê bêjim. Rast e rûbar agirî jî ji me re bû rûbar ev çax 2-3 salî bû 4 salî bû em axte diçine gundekî em bêjin cem me jî zivistan hebû. Hewa sar dibû me mesela wexta em pê erebax diçûn me planlame dikir yanî me gorê vê xebatê mesela me xwe re xercek dadine cîkê me paşê em erebax siyar dibûn diçûne wan derana û yanî demekî xweş bû yanî rûbar ez dikarim bêjim van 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 salana da mezin bû yanî rûbar jî çend salan me re Ev jî bara bû, kurê we jî bara bara bû. Rûbar rûbar ji ber ku me kure xwe dayne cihekî nîn bû Ev jî yanî bibe lêkolîner û wek be Em cana diçûn di sê roja diman, cana diçûn em pênc roja diman, cana jî em Pir diçûn mesela dijwar em e, pir rojekî de dijwar e. dijberin yanê. Yanê me Saet xwe xweş. tişmê texe malê hildida dibir em diçûne êrekê em bêjin e, baş bû yanê erê jan jî hebû erê em bêjin hinekî zehmetî jî hebû lê ez evî jî bawer im ti zehmetî newinî ti tiştekî baş dernaxê holê. Xwedê ji keda we razî be we kareke esa bêhampe kiriye we yanî karê sed mirova kiriye ha hesaba xwe tevî xanima xwe û kurê xwe yê biçûk we karekî mezin kiriye. Kekî Niyad pirseke wisa piştî qetlîamê çawa tê zanîn 45 gund hatin şewitandin hilweşandin. Dewletê bi darê zorê gundên li herêma Zîlan ji destê gundiyan derxistibûn, cenabê te jî got bi hezaran kes sirgûn kiribûn. Piştî komkujiyê hinek gund bi temamî ji holê hatin rakirin ku ev careke din we jî got neyên dîtin. Heta ku gorên komî jî di nav wan gundan de hebûn. Kekî Nîhat, rast e gelo ku dewleta Tirk di ax û zeviyên Kurda de, di nav ax û zeviyên Kurda de welatiyên Ozbekî, Kîrgîzî yên ji Asya Navîn û Afganistanê anîbûn û bi cî kirin Kurd gelo van gunda de gel van dijîn, ev rast e? Erê, ez pêşiyê dixwazim evê tiştê bêjim. Gelek gund hatine şewitandinê bi rastî jî hejmara ya mirov nizane, ne diyar e. Gelek însan hatine kuştinê, dewlet jî hine tişta dêje, em Kurd jî hine tişt dibêjin. Yanî bawer bike ew jî ne diyar e. 20 sala êrekê mesela qedexebûn çêbûn, paşê jî milet gelek gelekê wana sirgûn kirin. Ez tenê bira baş warê fehmkirinê dixwazim tek mînaqekî bidim sirgûniyê de. Em bêjin kesên ciyê Kurda, herêma Kurda paşê çûne Çanaqaleyê, Enîze, Antalya, te re bêjim Aydin, Traqya wan derana çûn. Hine zar êrekê hatine dinê. Wexte hatine dinê vê carê vana mesela zimana xwe bîr kirin, çanda xwe bîr kirin, asîmle bûn. Hinekê wana wek dikarim navekî bidim Mehmet Pamax paşê rawû mesela bû Tirkçiyekî mezin. Partiyekî Tirkçîtiyê dike rada cî girt, paşê jî bû mesela îslamî jê re rojekê semînerekî de gotinê erê her çiqas te Çanaqalê Ezînê hatî dinê jî lê bavê te wana giş geliyê zîla hatine. Gelo nigot te jî îro bûyî mesela em bêjin îdeologa Tirkbûnê û eva nakokîk nîne. Ew jî behsa jiyana xwe kiribû. Gelek însan çûn inda bûn an jî bûne tiştekî dinê. Ez dikarim bêjim tiştê êrekê de gelek min tesîr kiriye zimanê me hate bîrkirinê. Ya diduya ev pirsa te sala 1982 de 1150 Qirgiz pê uçaxa Tirka hanîne Adanê werekê jî çawa siyaseta yanî demografiya herêmê digoyistin. Biguherîne. Malatya Ercîşê bela kirin. Tenê vana dixwest kî digot em gerekî cem hevdi bisene, em cem hevdi bijîn, em bijîn. Ew çax jî Serokkomara Tirkiye Turgut Özal bû navça Erdîşê êrekê jê re digot Altın Dere Köyê, Altın Dere Köyê. Hatin êrekê cî çêkirin, xanman çêkirin, heywan dane wana, evna gişt êrekê cî war kirin. Paşê ev nave Altın Dere bi gotina Qirgiza xistine Ulu Pamir. Yani nave nav jî guhertin, mekan jî Nav jî diguhêzin. Kekê, kekê Nîhat. Yanî tê zanîn ku gelê Zîlan navçeyê Erdêş ya Vanê de avakirina hêsan dest pê kir, hês. Ji ber avakirina hês û bendawan ya li Bakurê Kurdistanê ziyanê mezin gihîştiye jiyana xwezayî. Bi sedan gund di bin avê de man û bi hezaran kes neçar man koçber bin. Gorî we bi vê yekê dewleta Tirk çi dixwaze şopên dîroka jenosîda Zîlanê ji bîra mirov, ji rûyê erdê şolê rabike gelo? Ya tirsa dewletê ev e, dêje rojekî zû dereng eva mesela dekeve pîşiya me. Ji bona ya evî meselê dixwaze mesela bide bîrkirinê. Yanî dixwaze şopa vî rêyê mesela tune bike. Yek jî bira dixwaze yanî em bêjin soyê disa hemberê raya dinyayê de ya giştî naxwaze yanî van meselana re raya rûne yanî. Axta esta dua devlet ra dua mesela ekekê pêş dixe, planekê pêş dixe. Dixwaze yani bira eva hafiza komkujiyê bira tune bibe, bira eva cem millet zindî nesekine. Axta esta ji dua mesela radoe mesela hinek van tiştê em dibêjin HES çê dike, ev hîdroelektrik santralî jê re dêjin. Yanî dixwazin ev hafiza vê erdnîgariyê inda bikin. Ha niga ez dixwazim tiştekî ha bêjim menê. Daniştayê vêrekê dadgehe ev sala 2005 de got eva şixula naye yanî gerek eva şixula hesa werî sekinandinê. Ama te lê dinê mese salek di sal e carka dinê mesela bîryara kirdane dîsa berdewam dikin. Yani axte mesele doe komkujî, mesele doe em bijin devlet yani tu qanun manun vêrekê em bijin ek naye yani. Ya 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 dinê jî xwezaya mesela zîlanê gelek xweş e yani gelek gelek xweş e yani. Dizanî eva jî eva jî mesela tune doe diçe yani. Em bijin hinek ave termalê henin, germav henin, hinek çavkaniyê ava henin, emna gişte bêne inda kirinê. Kekê Niyat, gelo ez niha gudariya we dikim, gudariya kadroya temaşe dikim. Ev barbarî hovîtiya artêşa Tirkiyê di gelê Zîlanê de çawa tu tişt rave dike? Gelo Tirkan her komkujiya berxwedanên Kurdistanê koçkirî di sala 1921 an, berxwedana 1925 an, berxwedana salên 26, 30 agirî komkujiya Dêrsîm heman mêtod bi kar anîne. Çima dewleta Tirk mêtodek ev qas bêvîjdanî û nemirovatî meşandiye dijî Kurdan? Çima gelo? Çima? Ev çi hovîtî ye, ev çi barbarî ye? Ev jî hemwelatiyê van bû, ne wisa? Ez dixwazim tiştekî ha bêjim, sala 1900 destpêka nehsedê de vêrekê partiyekî navê ya Îttihad Tereqî xwest mile tek miletekî dewletekî ava bike. Yanî plana wana hebû wan milete dinê hemiya giştî tune bike û tenê tenê ser navê esasiya Tirkbûnê em bêjin dewletek ava bike xwest kî Tirka jî em bêjin hêdî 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 mesela asîmîle bike. Ji ber ku jimara Kurda em bêjin gelek bû nikarin nota Ermeniya komkujî çê bikin dê dixwestin mesela asîmîle bikin hêdî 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 niga vêrekê tiştekî min gava din ji gotê tiştekî esasî heye yanî Ev gotina bûye formîlasyona dewleta Tirk. Mesela em bêjin salên bîstê çi kiriye îro jî eynesî dike. Ev jî dêje civata Kurd netewek nîne. Yani eva heye. Ez dixwazim mesela me behsa 25 da kir. Sala 25 da ev plana Şarkî Silat me te re kir. Yani ewa ev çax hedefên em bêjin civakî û siyasî ya Tirka çi heye Êrekê de eva gişt nivîsîne û ev çax em bêjin serok em bêjin başbaqane Tirka navê ya Îsmet Înönü ye gotiye di nava van erdnîgariya me de ser vê axê de her kes Tirk e ye newine yen Tirk nînin ew ê ji bo Tirk yani em ana têxine Türkçi. Ev asimilasyoneke kesekî vana qebûl neke jî em ê hîdî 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 vana giştî tune bikin wek sîstematîk. Eva gotina jî rojname Vaqîtê sala 1925 meha Nîsanê 27 de hatiye veşandinê. Yani tek ziman, tek dîn, tek millet wek dewletek hatiye avakirinê. Niga ez vêrekî dixwazim tiştekî mînaqekî bidim. Me behsa ciyek komkujiyê kir. Ciyek heye nave ya Ada Xeybê ye. Newala kuştiyan jê re dêjin. Mêrikek min jê re hevpeyvîn kir ey me re gotê xewnekî dûne bave ya bave ya hatiye kuştinê jê re dêje êrekî xwedî derkeve. Ev jî daha ye daha bimire yani em perekî ya jî heye diçe dêje ez e der dore vî em bêjin ciyê komkujiyê ez e sûr bikişînim. Diçe dewletê re dêje ev ereziya min ez e ha bikim ha bikim dewlet hemî îzina dide viya destûrê dide dê keremke here bike. Eva axte viya çê dike paşê dewlet lê dinir ha eva ji bona komkujiyê rojekê mêrik tê lê dine çi duwere yo gih hişandine. Me hem axte duwerkirî ez çûm meyrekî dît hem jî axte hişandin. Yani eva vire jî mirov lazim e evî tiştê fehm bike tu zanî. Yani Kekê kekê Niyat ez rastî jî bin bandora gotinê te mam. Birêz Nîhat ez yanî cenabê te û Bahar Xanim sala 2007 li vir va çîrokên bajarên Serhedê berhev dikin. Tirkê we de gelek çîrok hene. Ez dixwanim zûtirîn dem de pirtûkeke te ya nû rûnayî bibîne. Ev pirtûk û dereqa çi dane? Ez dixwazim evî bêjim paşê behsa pirtûkê bikim. Yanê me bazîdê serokatiya Komala Ehmedê Xanê kir qedera sê çar Belê. Sê salan. Me festîval çêdikir. Ew sala me gazî Celîlê Celîl kir û sala 2007 da Mehmet Gültekin ji Almanyayê dihatin. Bi rastî sohbeta ana gelek xweş bû. Yani me re saeta jî guhdarî bikira ek nedibû. Di tişt wana di tişt min re gotine. Gotine yani lazim e hûn hinekî jî berhevkariyê bikin. Berhevkariyê bikin. Yani kek Mehmet jî berê berê kilam Yani çîroka ko bikin sergotina me Tabii tabii yani erê. Me jî hingê lên hêrê kê em hemî tiştên nikarin derfeta me jî zêde tune me got em ê xwe re beşekê hilbijêrin. Me ew çax çîrok hilbijart. Yani me gelek çîrok berhev kirin. Ez vê rekê jî spasiya xwe wana re dînim ji ber ku ewna newine belkî me projekê ha çê nedikir. Ez dikarim bêjim em çûne nav Kurdên me Îranê jî. Me gelek me gelek tişt kirine. Îca ez evî tiştê yani dêjim ya Xwedê mala ana ava ke yani me fehm kir ki dîroka me Kurda zargotina me de veşartiye. Erkê te ev dewlemendiya Kurda ya zargotinê fehm neke bi rastî jî mirov tiştekî fehm nake. Ji ber ku zargotin yek welat, yek gel, yek jî ziman. Erkê te ya te ser van hersê peyva tune be bi rastî jî nawe. Niga hene xewata me henin, derfeta me jî mesela zêde nîne ama em wan kitêbana hîdî hîdî biveşînin ji ber ku xewata me dinê jî henin, hene tişt em daha pêşiyek bikin. Ama kitêba min ya dem heşin da der dinê derkeve ewa derheqe ape Tahir Nase, bîranîne ape Tahir Nase. Rema rehêwî be. Kek Niyat yanî hûn li ser rewşenbîr û nivîskarên Kurdên Kafkasê hevpeyvînan çê we çê dikir û taybetî van salên dawî dereqa Wezîrê Eşo û Celîlê Celîl de kitêbên te rûnayî dîtin. Xebatên te çima piranî li ser Kurdên Kafkasê, çima ev qas bala te dikişîne Kafkasya, Kurdên Kafkasyayê gelo? Ya ya pêşîn ew însana çûne êrekê ewna ge herema me çûne mirove me nin dizanê ji me dûr nînin yek eva ya didiya mesela mirove nota me em bi çîrok û kilame radyo revanê em mezin bûn yek jî Yani pirsek hewo me tu cara bersiva ya nedidît yani. Ya me kesekî nota Heciye Cindî, kesekî nota Ferîke Usif, sed kitêbe vane hebûn, pîncî kitêbe vane hebûn. Ama 80 salê da Türkiye'ye, Kurdên Türkiye'ye heşt heb pirtûk mesela çap nekirin yani. Destûr te nebû yani. Ji bona yani me meraq dikir yani me digot yani çima yani eva mesela çi ye? Paşê me hîdî hîdî dest pê kir kovara Nûbiharê da me eva 29 sal e Kurdî çap dibe Tirkiye. Me hîdî hîdî van kesana re em bêjin kesên me nas dikir, kesên em bêjin pêşniyarê me dikirin, me wana re hîdî hîdî hevpeyvîn çê dikir. Tek armanceka me hebû, me dixwast bira civata me vana baş nas bike, vana gelek xewate baş kiriye û em na sertaça cimeta me ne, yani me eva dixwast. Bi rastî jî ez vê rekê careka dinê wana hemiya re mesela Eskere Bûyik, Cemîla Celîl, Celîle Celîl, te re bêjim Emerke Serdar, Tosine Reşîd, Miraza Cemal, Ezîze Cewo, Hinara Tajdîn, Aslika Qadir, Rêzdar Karîna Oseyan, akî dinê jî me hinek kesa re jî me vana re gişta hevpeyvîn çêkir, wana ronahî dît. Ama niga jî mesela Nûrê Cevarî, Guhar Mamo, dîsa xwişka min ê Delal Almas Husoyan. Hemû hêjan e, hemû hêjan e. Ezîze Gerdenserî, eva jî ez ji ber ku kovara me me ew carekê dibe em e wana jî ek bikin. Niga Vezîrê Eşo ez dixwazim tiştekî bêjim. Erê. Belê. Belê. Ez dixwazim yani derheqa Vezîrê Eşo tiştekî bêjim. Dema Mehmet Gültekin dihate Bazîdê digote ez dema bixwazim nivîsekî Kurdî binivîsînim ez pîşê kitêbê Vezîrê Eso dixwînim. Yani ez serê mesele gelek sekinîm. Yani min got yani eva çi dinivîsîne kî kekê Mehmet Haqas bin bandora viya de disekine. Ez ketme hinek lêkolîne. Paşê min jê re pêwendî danî. Ez vêrekê dixwazim evê kitêba ya nîşan bide. Evê ev kitêba xwe min re şand sala 2000 min re ha nivîsî goto diyarî. Erê nava kitêba ye Kurdzane mezin Qanada Kurdo. Goto diyarî ji bo yê ronakbîra hêja Nîhat Gültekin bi daxwazên herî qenc û bi hêviya ku ev pirtûka ser Kurdzane mezin ve bi alîkariya te bibe mal û milkê Kurdên Kurdistana Bakur jî ber ku ev bi jimarekî hindik tenê li Bulgaristanê hatiye veşandinê Vezîrê Eşo 27 10 2014. Rehma Xwedê rehmê be. Rehma Xwedê bike. Ya keda wî gelek mezin bû kekê Nîhat. Belê. Kekê Wezîr mirovekî gelek hêja û. Ji cem me çêbû mesela çû Qersê, Eleş Kirtê çû Qersê, ya jî mesela derbazê Ermenistanê bûn. Tabi ez çûme Ermenistanê jî ez çûme min malayî dît, min çû dibistana Pampê dît. Yek jî ez vêrekî dixwazim taybetî tiştekî bêjim. Gelek ez gelek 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 serbilind im. Mirovên wek mîdya eş qîza vezîrê eşo mewana nas kir ji ber ku salan e kitêbe bave xwe dixwaze çap bike û mala vî vê ava be akî dinê jî lîsê jî gelek alîkarî da û kitêba wana hate çapkirinê min jî hinekî alîkarî kir me paşê xwest ez hinek nivîsên apê vezîr gelek gelek bala min dikişand û ez gelek ber tesîra wan disekinim ji ber ku ew dîroka Kurdên Ermenistanê dinivîsî hinek kesa derheq hinek kesa nivîs nivîsîbû me ewna gişt berhev kirin û wek nave kilam û pênûs me ev kitêba çap kir ez gelek şa bûm bi rastî jî me her emna çiqas xwend kurdiya min jî hinekî pêş de çû ez gelek bextewar im Ape Celîl jî yanî Ape Celîl bi rastî jî yanî cana dibêjin ya gotin sar dibe yanî ez sa Ape Celîl nizanim kîjan peyvê bînim lê bi rastî jî hinek kes em bêjin mora xwe yekê dixin yanî jiyanê dixin yanî. Ji bo me yekî isane sala 2007 me ewa ji bona festîvala Bazîdê ji bona panela Ehmedê Xanê me ewa teklîf kiribû ew ew hatibû wêrekê panela de û qedera çend roja jê re tevayî. Kîjan sal bû kekê Nîhat kîjan sal 2007. Aha. Kekê Nîhat. Ez nika dixwazim tiştekî di tişta bêjim ez ê vêrekê biqedînim. Yani Ape Celîl ji axte hatibû ey ji min re kitêba xwe Keşkula Kurmancî îmza kiribû vêrekê nivîsû ji Nîhade bira re bona bîranînê Celîle Celîl 2506 2007. Eva jî kitêba Ape Celîl e. Ji ez vêrekê dixwazim tiştek bêjim yani dema te Ape Celîl dinêrê erê dîroka şexsekî heye. Lê bes dîroka malbatekî jî heye, lê bes dîroka malbata wan temamî dîroka miletekî jî heye. Yani bi rastî ez cana yani erê ez gişta hez dikim, ez qedr qîmeta gişta qasî deste me hatiye dikim, lê bes Celîlê Celîl dikarim bêjim dereca herî bilind e kesên notan Nadir Nadirov evna Kurda wek dinyayê de wek akademîsyen Kekê Nîhat, kekê Nîhat te texmîn dikî yanî te dîna xwe daye yanî Kurdên Kafkasê, Kurdên Ermenistanê. Yanî merî dikare bêje ji malbetekî sê çar nefer yanî navdar in. Ked dane, emek dane li mala Têmûrê Xelîl, Xelîlê Çaçan, dayika wê, dayika wî yanî mala Hecî Cindî her pênc qîzê wê, her pênc zavê wê yek ser yekî re de çiqas navê mala Celîlê Celîl yanî malbeta van malbetê va vana yanî xizmeta gelê xwe dikir. Rema çûya be, rema çûya be yê yê hene jî Xwedê siheta wan re be, Xwedê keda wan razî be. Yanî pirseke sa kek Nîhat. Qasê dizanim te serdana her se yanî her sê komerên Kafkasyê, Ermenistanê, Azerbaycanê, Kurdistanê kirî. Gelo li gor te rewşa çand, ziman, edebiyata kurdî di nav kurdên Kafkasyê de çawa ye û çawa hatiye xweykirin û kîjanî yanî kîjan komarê de çêtir hatiye xweykirin kekê Niyad kerem bike. Ya çûyîna min ê Ermenistanê, Gurcistanê ji bona gerê ez çûm sedemê ya jî hebû. Bi rastî pêşiyê mala me de radyoya Rewanê hebû. Paşê rehmetiya bavê min navê xwişkam danû Bîrîvan dewleta Tirka qebûl nekir. Ama bavê min jî kilama Bîrîvanê gelek hez dikir. Bêrîvan? Bîrîvan erê. Belê çi mane de yani Efoyê Esed. Yani qedexe ye, Kurdî qedexe ye, navê Kurdî qedexe ye. Tabii me paşê xwend, me paşê hinek Kurdên Kafkasyayê nas kir. Mesela kesên wek Celîlê Celîl, Egîte Cimo, Tosine Reşîd. Ez dixwazim vê rekê derheqa ape Tosin jî tiştekî bêje. Sala sala 2004 50 da bû. Em çûne Diyarbekirê Ez jî ji bona Ehmedê Xanê çûme yekê, çûme panelekê. Axta ape Tosin me lê nihêrê bernama ya heye de em çûne cem ya ji ber ku me ewe hez dikin me digot em ya gudarî bikin. Îca ceme mesela vexwarin ya îçkî zêde nîne ew çanda zêde ceme tine em bixwazin hurmetê bikin em bên ya apo kerim ke em çayekî bidine te. Kişta gotê were em çay bidine te çay bidine te ape Tosin got kuro ez mervekî mezin im. Ez mervekî mezin im hûn çekê çay didine min gerek hûn şerabê bidine min. Ev ez bawer dikim kekê Tosin so bigota. Erê. Îja paşê paşê me vana nas kir me hepevîn çêkirin. Ya daviyê de dile min min re got gerekî te her wan derana bûyînî wan wan însanana bûyînî. Hene Ermenistan baş bû. Qasê min dît. Gurcistan hinekî em bêjin ha xewat qels bû ser em bêjin çend kes hebûn ser mila wana diçûn. Ama ji bo min bû tiştekî baş yani min hine tişt daha baş dîtin dîtin jî hinekî daha baştir e yani xwendinê ba temam bû. Yani xewata yêrekê em bêjin em gişt hemiya re serbilind in yani em bêjin ev kitêbana em dixwazim bira ek jî bûye bêrekê were çapkirinê ez dixwazim evî tiştê bêjim ez dema çûm êrekê me hinek helbest xwendin mesela ya Casime Celîl me kitêbe wana hanîn şukra Xwedê ez dikarim mizginiyê bidim ewe pênc kitêbe Casime Celîl Tirkiye cara evil tê çapkirinê dîsa ape Ehmede Gogê kitêba ya dîsa hate çapkirinê. Kî amade kiriye yanî Yani me hanî apê apê miraz kitêba apê miraz Cemal ez vê rekî selam hurmeta xwe jê re dişinim bi rastî jî ew ê rekî gelek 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 her kesê re mesela gelek alîkariyê dike daviyê me ewa hanî İstanbulê û me paşê bire Ez zanim te alîkariya gelek kiriye kekê Nihat ama ez dixwazim ev tiştê te razî be çi qas tu helbestên Yanî ez zanim Kurdistanê jî te alîkarî daye helbestaneke me ev jî te pirtûkê me jî çap kiriye. Xaylaza Reşîd eger ez neşaşim te û dîsa hevalekî Xwedê destê te kêm neke. Aferin rastî. Hemû dera pê re digînî kekê Nîhat her dera pê re digînî. Yanî ez ez rastî ecêbmayê mame. Kekê Nîhat Yani planê te ji bo hez bike gerek me re xebêşîne. Erê gerek berî û gerek kî re jî dikî gerek bê şikrandin. Xwedê saeta te re be. Kekî ez tiştekî bêjim, ez te re tiştekî Ez ji bo şikrandinê evî karê nakim. Ez ji bona hezkirina dile xwe dikim. Niga ape miraz bi rastî jiyane ez gelek gelek hurmeta min jê re heye. Qedre ya gelek ya em gelek çûne cîna me çû merzele gişta em bêjin ziyaret kir. Ewa ji bona ekê ji bona ape Ehmede Gogê kitêbê ey da me. Min ji hanî da veşanxana ez nivîskara êrekê me. Ewna ji mala ana ava wana çap kir ya ape Celîl çap kir. Yani ez dixwazim evî tiştê bêjim yani ez hez dikim ji bona ya ji xenekî dêşînim ev jî bexteweriya min e. Ez bexteweriya me ye jî û kewî tu bêvanê me yê kekî niyat mirovên wek te hindate hene lê hindik in lê dibêgî bê şêkrandin ez dixwazim dereqa planê te yê pêşerojê çi ne berê werê yanî berê wê ser fîlmekî dokumentalî te xebat kiriye gelo cenabê te wê dîsa dê fîlmekî nû amade bike. Yani hêşka hêşka mêvanek nivîsî temaşevanek nivîsî ya kî ser Dêrsimê jî fîlmekî çêkin divê belge fîlmekî min nêşka berî çend deqayên min dît ev komêntar. Ez daha zêde dixwazim herema me. Ser qetlîama Dêrsimê nivîsî belê. Ez daha zêde dixwazim ser herema xwe xebat bikim. Yani ev tiştekî rast e her kes derdora xwe bikole bêtir baştir doye. Hinek kitêb dest me de henin gerekê hineka amade bikin belgefîlma me heye ew jî dem me planlamek çêkiriye. Ez nikarim derê planlamayê yani xewata dinê bikim ji ber ku gelek wexte me re hildide gelek me re doweste yani can saeta tenê pal didim yani Ji bona ya mesa deşîfra kirina vana, baş fehm kirina vana gelek gelek zehmet e. Lê ez dikarim evî tiştê te re bêjim, yanî ev deh sal e pîşiya me Xwedê hez bike, yanî tu tiştekî nebaşî çênebe. Yanî em ê bixebtin, em ê belgefîlme, em ê dîrokek bikin. Ez xwişka Seyran Xûboyan Ez nas nakim divê rast e gerekî bê şekirandin saeta te xweş xwişka Seyran. Ev jî me re razî gotinê me re razî bû. Biborîne Ez gelek kêfxweş im ku veşana me zindî ye û dikarin me re fikrê xwe bêjin. Kekî Nîhat, gelo belgefîlma xwe di festîvalên fîlman de te hûn ê pêşkêş bikin? Heya îro fîlma we hatiye pêşandin. Ez çiqas zanim, ez çiqas zanim Rûdawê de ne wisa te Rûdaw TV de we ev kir. Yanî hatiye pêşandan bi resmî bi fermî. Ya niga ez Festîvalê de hûn ê kengî derxin festîvalê? Ez niga dixwazim evî tiştê bêjim. Eva yani belgefîlma me me qedandibû, cem e bû. Lê bes yani lazim e Kurd hinekî hêla sazîbûnî de bifikire tu zanî. Yani tu wek şexsekî nikarî zêde tiştekî bikî. Axte saziyek çêdibe, sazî daha zêde digihîjîne milet. Me navbera xwe de tiştekî êsa çê kir, evna nigo ye sê çar zimana çê bikin û yê em bêjin belav bikin. Yani tabi em tevlê festîvala bibin ye em bêjin semînere were çêkirinê. Armanca me yani nave me nîne, armanca me eva tişta bira nêbîrkirinê. Nav nav, cemaet bizan be, gel bibîne. Dîroka xwe bizane. Dîroka xwe bizanbe. Yani em tene heyda viya. Yani lazim e eva tişta tu cara nêbîrkirinê. Eva tu cara, tu cara ji ber ku dîroka me timam komkujî ye, komkujî. Yani ez evî tiştê dixwazim tu zanî mirov axte dîroka xwe bixwaze hîn bibe tenê tişte baş têrê nake. Lazim e te tişte nebaşî jî mesela hîn bibî yanî. Yani baş nebaş çi ye? Dîroka me de çi biye? Soy disa em tiştekî baş yani dersê dîrokê wekî yanî dubare nebin yani gerek dîrokê hîn bin rast e. Ez evî tiştê dibêjim. Dîrok belge belge. Vesîqa te heye dîrok ev e. Niga mesela mafê me tune em ser jana vana mesela vir da biherin vir da biherin. Vana xeberdar lazim e tu vana derxî pêş. Ji ber ku şîrova dikim kekî Niyat a dereqa Dêrsimê jî dereqa yanî çiqas komkujî çêbûne eger Kawsiya da Şêx Seîdê Pîran Na na ez dikarim evî tiştê te re bêjim. Yanê ça ez behsa herema xwe dikim, her hêlê de jî taybetî jî Dersimê gelek xebat hatine çêkirinê. Gelek gelek xebat yani gelek hatine herî hene xebat hene ser gelek gelek mesela film hatine çêkirinê. Belge saeta tu ma xweş be kî yanî kî xizmet kir. Na na yanî yani millet vala nasene. Yanî min ji Guhar xanim min ji ka Birêz Niyat pirs kir dereqa projeyên wî yanî ev hêj ka me re got Birêz Niyat gotinên te yên dawiyê çi ne kerem bike der bernamaya me dikije kutasiyê kerem bike te yanî em ji dîndara te têr nabin yanî axaftina te têr nabin gelek tiştên nû me em pê hesiyan yanî çi dixwazî bêjî temaşevanê me temaşevanê bernama Riya Teze û temamî. Ev îro vê dema esa dijwar. Rêzdar Guhar Mama re dibêje me re her tiştexe eşkere eşkere nabêje. Hine tişte me re gelekî taybetî xeber de. Guhara Memo dixwaze hemû tişt bizane. Ji bo ne ya em taybetî xeber din em her re bêjin. Tenê ez dixwazim bêjim em ê dest me were em ê xebata xwe berdewam bikin. Belê. Gotina min davê ev e. Ez dixwazim her kes kesê me gudarî dikin û ye vir şindatir gudarî bikin. Yani bira yek deqe komkujiya geliye zîlan bifikirin. Û bira vê pirsê xwe bipirsin. Gelo. Mesela komkujiya Geliye Zîla ji bo jiyana îrê tê çi manê? Yani em yek deqe evê xwe bipirsin yani. Em bifikirin û yek jî em xwe re pirsekî bipirsin. Eva ji bo jiyana me çi ye? Em jiyana xwe lazim e ça em bijin ava bikin yani. Bi vira em çi hildin, çava bikin yani. Ev e ez daviyê de jî carka din razîbûna xwe te re dînime ziman, kare te re serkeftin. Gelek spas. Dîsa hinek gotinê me mane. Yani ez dixwazim kekî Niyat temaşevanê me re bêjim ji bo temaşekirina fîlmê di înternetê de danûnsa bernameyê me de lînka belgefîlma Esmanê Sor Komkujiya Gelê Zîlanê ya 1230 diyar kiriye. Hûn dikarin bikevin ser wê navnîşanê û wê fîlmê ji destpêkê heta dawiyê temaşe bikin. Dirêjaya fîlmê 44 deqe ye. Çi bêjim gudarên delal ez jî bin bandora gotinê kekê Nîhat wê belge wê kadroyê fîlma me dît. Yanî gelê Zîlanê tevaxa 1030 sali de bi deh hezaran Kurd baweyeke hovane hatin qetilkirin û ji mal û milk û axa xwe qedîm hatin sirgûnkirin. 90 sal ser komkujiyê gelê Zîlanê re derbas bû lê belê hîn jî ev tawana dijî mirovayî û kujêr nehatine mehkûmkirin. Di nodiyamîn salvegera komkujiyê de em êş û jana gelê Zîlan dilê xwe de hîs dikin û kesên di komkujiyê de jiyana xwe ji dest dane dilkovanî û birêzdarî bîr tînin. Her wiha hemû qurbaniyên Dêrsim, Newala Qeseba, birîna Enfal, Helebce, birîna herî dawî ya gundê Roboskê, komkujiya Şengalê û gelek komkujiyê din bîr tînin û kujêra nelat û şermezar dikin. Ev birîn yanî nalîn û jana mirovayî ti caran yanî xilas nabe û nayê ji bîr kirin. Em carek din wê rûreşî û qetlîama wan şermezar dikin û sersaxiya gelê xwe re dixwazin. Kekê Nîhat, birêz Nîhat mala te hezar caran ava û gelek spas ji bo beşdarbûna te di vê veşanê de ji bo keda te mezin di warê çand, ziman û edebiyata gel de Xwedê ji ked û xizmeta te û xanima te razî be. Her wiha spasiyeke taybet bo we û hemû endamên koma amadekarê belgefîlmê Esmana Esmanê Sor Komkujiya Gelê Zîlan. Belgefîlmeke gelek bi wate û girîng e. Hêvî dikim Kurdên welêt û dervayê wê wê fîlmê temaşe bikin û haş dîroka xwe hebin û ser navê malpera Riya Teze serkeftina mezin ji bo te, ji bo wê kara te, xebata te dixwazim kekê Nîhat. Gelek sağ be, gelek sağ be. Mala te ava be. Her Gelek xweş her spas. Temaşevanê delal yanî berî ku deba ez bernama temam bikim dixwazim we agadar bikim yanî komeke helbestvan, hunirmend û dengbêjên Bazîdê klîpeke xweş dereqa dîroka bajarê Bazîdê de amade kirin û ji ber ku birêz Niyad Gultekîn xweş xelkê Bazîdê ye îro em ê kilama bi strana dengbêj Yûnûs Agirî pêşkêşî temaşevanê me bikim. Di vê kilamê de kedekek Niyad jî heye. Ne wisa kekê Niyad? Belê min beşek helbest xwendibû. Kî amade kiriye wekî tu di kurtî bêjî em êdî. Eva klîba kekê Serhat Çarneva ey amade kiribû. Yani xewatekî kolektîf e. Tekste ya ji kekê Mehmet Gültekin lêkoneler û nivîskara Bazîdê. Fînansa viya ji gişt hemî Bazîdiye me em bêjin gişta em bêjin alîkarî kir. Akî dinê kekê Serhat heval mevala xinê stran dibêjin dengbêja gelek gelek dengbêj gelek helbestvan tê de hene. Yani tiştê em bêjin niga tê bîra me kekê Serhat Çarneve hebû, Yunus Agirî hebû, Bazîdê Reqo Heqiye Mozê hebû, ondan sonra hine hevalê me civan hebûn, Tara Mamade hebû. Em jî çend kes jî herekî me beşek mesela helbest dixwend. Belê. Bira niha temaşevanê me tu pêş de nebêje bira temaşevanê me yanî. Dixwazim davê bi tiştekî bêjim serekî. Kerem bike. Kerem bike. Yani derheqe Bazîdê ye, derheqe dîroka Bazîdê ye. Dîroka Bazîdê ye. Derheqe em bêjin Bazîdê de em bêjin qesra ya em bêjin mizgefta ya erdnîgara ya ya gola ya em bêjin çi hebe derheqe ya de Bazîd çi zaten em xwe dizanin Bazîd bajarekî dîrokê çandê û qedîm e. Em xwe jî neviyê Ehmedê Xanê ne, Ehmedê Xanê yêrekê ye. Yanî xewetekî vî çekî bû destekekê Serhat Çarna Mehmet bir tek. Helbest, hem klam, hem muzika hemû tişta saatê çêkirin. Yani muzika yani musika kevê klîpê kê nivîsiye kekê Nihat? Muzikayê kekê Serhat Çarnava çêkiriye. Destê wî sax bin. Bira saet hewa be. Gelek spas, gelek spas. Kesên kesên vêrekê de xebitîne kameraman wana bazîdîne tes kê nivîsiye. Hemû bazîdîne. Yani ez bo xatirê bazîdiyan vê klîpê pêşkêşî temaşevanê me dikin. Gelek spas tê de jî keda te mala te ava be heta klîpê de jî keda te heye. Kekî Kekî Niyat gelek spas. Yani vê klamê em xatirê xwe ji we dixwazin temaşevanê delal. Vîdeoweşana me îroyîn temam bû, mêvanê vîdeoweşanê bû lêkolîner, nivîskar û alîgirê derhênerê belgefîlma ser komkujiya gelê Zîlan bi navê Esmanê Sor, Komkujiya Gelê Zîlan 1930 birêz Nîhat Gültekin. Amadekar û rêvebira bernameyê Bêlas Tirkiye, rêdaktorê veşanê ye Marûf Aslanov biborînin hetanî veşaneke din û mêvanê din bimînin di nava xêr û xweşiyê de. Niha em temaşe klîpê temaşe bikin. Bimînin di xweşiyê de. Spas ku vedama xwe da me û gel me bûn weke saet û nîvek. Niha em temaşe bikin. Bazîdî tu û baş bazîdî Şêrînî li ber dilê me yî Qesr û seray bi her alî Şarezayî pir delalî Bazîdî xweş bazîdî Bazîdî tarengî Bazîdî xweş bazîdî Bazîdî ta şîrîn. Ev herêma me bi navê Ararat, Agirî û Bazîd ev 2000, 3000 sal in warê Kurdan e. Bav kalên me li vir gund û bajar, qesr û sera ava kirine. Hinek bajarî bûne, hinek koçer, hinek jî cotkar. Êl eşîrên me hebûn, Celalî, Zîlan, Heyderî û Sîpkî. Ne sînor nas dikirin ne jî dewlet. Gelek hatin û çûn. Bîzansî û Sasanî, Rom û Farisî. Mîna berfa agirî û tendurekê heliyan û çûn. Warê me yê qedîm ma, bazîda me bazîda rengîn. Bazîdî tu xweş bazîdî Hezar sal in warê me yî Şêrînan ber dilê me yî Delalî ka dilê me yî Bazîdî xweş bazîdî Bazîda rengî Bazîdî xweş bazîdî Bazîda şêrîn. Zanayên me hebûn, şaîrên me bi kitêb û helbest. Alimên me hebûn bi mekteb û medrese. Îsmaîlê Bazidî, Alîşêrên Mam Zeydî, Mûrad Xan û Mele Mehmûd, Xelîfe Ûsif û Sertacê Hemiyan Xanî Baba. Sonda me Ehmedê Xanî li Bazîdê me. Kandanî bi evîna Mem û Zînê xema dilê me deranî. Bazîdî xweş bazîdî bazîda rengî. Bazîdî xweş bazîdî bazîda şîrîn. Ez mame di hikmeta Xwedê de, kurmanc di dewleta dinê de. Aya bi çû ve jî bi bûne mehrûm, bil cumle ji bo çi bûne mehkûm. Dêranê şerê şeme qevim ya agir ya halê dilê min ra min guhê lo li milê bi xwe kara çûye wê wê. De şerê me qevim ya agirê xwe kara çûye avrê kemal bê sûrengê xwe dane deve belekê wê wê wê. Deve sûrengê xwe dane deve belekê çawa kesekî xêrxwazê tine cavekî bibe gelê zîlan textê balê bêje xwelîxanê lawê heso xirabê zar zincî kurda giriye pêşta destê Roma reşta kete zelûyê wê wê wê. Roma reş li ser me danî bi leşker û top û tifing. Mêrxasên me hebûn aqilmend û xîret, mêr û jin, keç û xort. Îhsan Nûrî ferzende Edoy Ezîzê Xalis Beg Reşoyê Silo, Besra Hedê û Zeyno, gelek û gelek din. Qebûl nekirin zulm û silmî serî şewqî wan, sirgûnî û bêbextiya wan. Di hembêza Agirî de ava kirin komara xwe Komara Agirî. Ala xwe hildan bi hev re stran, Agirî tu agir bûyî, li nav te serbilind bûyî, li nav Kurdistan çira bûyî. Hil be Agirî, hil be Agirî, hey lê, hey lê, hey lê, hey lê. Rabe biro dest û rabe dagirî gîşt xirabe. Welat li me bû wêrane, bazî da te bê tenare. Bazîdî xweş bazîdî bazî da rengî. Bazîdî xweş bazîdî bazî da şirîn. Rêberê Hemiyan Biroy Heskê Têllî, Hey Birayîm Axa, Aqilê Aqilmenda, Agirê Azadiyê te vêxist. Parast parast te bazî da rengîn, qebûl nekir te bêbextî heta roja mirinê. Dayê, heylalê dayê, korî nemayê dayê. Ez ê nemînim ji kê ji kê re, ez ê nemînim Memed Okçu, Suat Hemîd Yunusê Çavelek re dayê, heylalê dayê. Keç xortên te yî çendek ji bo welat can feda ne. Em van ti car ji bîr nakin, bazît bi we ser bilind e. Bazîtê xweş bazîtê meskenê Kurdan. Bazîtê xweş bazîtê cihê bav û kalan. Destanên me hebûn, çîrokê me, kilamê me hebûn, bîlûkê aşûq û maşûqan, dengbêja dorandin, bilûrvanan deng didan, mîran û hakima dengbêj xayî dikirin. Teyrê ser destan gula civata bûn. Şerîfê Çingo dengbêjê Behlûl Paşa, Evdalê Zeynê, Keremê Dengbêj, Hey Malî Ava, Seyadê Şame, ruhê we şad be, mekanê we bihûşt be. Li serê çayê li Sîpanê xilatê dike dûman mija bo. Her çiya wan tu di dila çar çawa xeber dide belkê xalikê alemê û ezîzê dilê wî bikuje. Ça destê min e gitine tane xortekî çar desanî mal û gunda.